Şey, yanıma bak. Ya bu servis çıkar yaklaş şimdi. Buyurun. Sana Hayat zahmet çok zor makasları abi. getir. Evde çalış, tarlada çalış. Bayanların işi çok zor. Vallahi 20 yıldır çalışıyoruz. Yomiye kurtarmıyor. Dörtte kalkıyoruz. Önce kahvaltıları hazırlıyoruz beylerin. Ondan sonra sepetimizi alıp dörtte işe geliyoruz. Karanlıkta. Akşam öğlen 3'e 4'e kadar buradayız. 3'ten 4'ten sonra eve gidiyoruz. Yemek yap, tekrar bulaşık yıka, ev temizle. Yani yatmamız 10'u 11 12'yi buluyor. Yat sabah 4'te geri kalk. Hayat bu yani. Zor. Emeğinizin karşılığını alıyor musunuz? Alamıyoruz. Çalışıyor çalışıyor iki ucu bir araya gelmiyor. Yani bir türlü hayat zor, yaşam zor, yaşantı zor. Görmüyor. Ta 2'ye 3'e kadar hiç soluksuz vuruyoruz. Yemek bile yemiyoruz. Yemek de yok. Su da doğru düzgün yok. Biz sabah 5'te yiyoruz. Çok, çok sıcak, çok. Çekilmiyor. Kışın soğuk, yazın sıcak. Brem em saate seri suyu çara da radon. Em teste tarle şille sare. İşte Rabbim yani zor. Em saat çara da radon. Em penca se tarlena em kahvaltıya bıkı dest pek. Em gışıl don avay tu halim dünya em ne guvişkim. Em çari vari susya da em derre. Zahmeti zor yani zahmetli. Yomiya me milar ki. Eka milar ji qîmeta wî tune zanî qîmeta milar kî tune. Eka em çer ku mecbûr em tê. Em ne em birçîna zar rezîl zar dixwîna. Malî şîr tune mal gi teve heve em derin malê paqij dikin. Em derin kinca şû em şîvê dikin hîna mêrik ser da tê em ca çay dikenin hizmeta wî dikin. Yani gerçekten em zor şartlardan. Hareket pir jina duê. E jin a mesela heqê wan tune werin vî işê. Gero mêr xwe dikin. Ama mecbûr em tê. İstekê me em qayil em jî mina xelkê yaşamış bon rim bon yani em jî yani rind dixwazin em ser sê xax bozmiş nekin em nefse tarle yani em jî qayil em ring yani wer qolay ye tu xax bozmiş ki wer te tarle. Me 56 e. Wele tu bêva 20 sal hem vî işê dikin. İşê baxçe. Yani zivistan be çamur be serma ve em derin. Em mecbur der ka xwe memnunna. Yani şille, sare, zore, em der mal kara dikin. Yani gerçekten yani hayat şartları zor. Jin hele işê me jina bêhtir zor e. Gelekî jî e, zor e jinê re çima jin li vir dixebitê, la bexçe dixebitê, diçê malê jî malê jî nasekinê. Diçin e, ez ê bêjim paqijiya, çekin, xwarina, paqijiya malê hemû tiştî ser milê jinê ye. E, Mêr tamam mêr dibê em dişoxilin. Dişoxilin ama diçine malê rehet in. Ne weke me ne yanî. Ew nanê xwe dixwin diçine qehwê ji xwe re dirûnin keyf keyfa wan e ya. Ama em çi dikin heta saet 10 şevê 11 şevê em dişixulin. Yani em nasekinin. Serê sibê jî em ê zor rabin bê dîsa sepetê hazir bikin ji bona îş. Û ser wêna jî wê yekî jî mesela jin îro çilo bêhtir zulmiyê dibînin. Darê zulmê sürekî ser jinê ya. Heqê jinê naxwazin. Heqê jinê sürekli jin. Xweda xwe em nastênin. Çilo em nastênin? Em îro ez ê bêjim niha îro yewmî e, milyarek bûye 200. Milyarek û sedî bê işçî bistênin. Têra taştiya wan nakî. Yani geçim gelekî jî zor bûye. Ez ê bêjim heta e, yewmî 100 wereqî dibine serê. Yağek e, 200 milyonî bitikin 400 milyonî. Yani têra wana nakin mala xwe geçimê gelekî zor bûye. Îro ez ê bêjim ceyrana hemû tiştê e, mutfaq hiç têra mutfaqê nake yani. E, Ev yemekê li ber çavê wa jî pir yani ez ê bêjim îro e, e, yê şixul didê me. İşveren. Li ber çavê wa de gelekî mezin e ama e, îro têra me nake. Alê jî ez ê bêjim mesela 100 200 milyonî salê dibin zem dibin ser yewmiya. Wê jî çi dikin? Qasa zêde dikin ser e, ser milê xebatkara. Qasa jî dibêje illa hûn ê tijî bikin. Dilê we rehet nabê. Ser ba çima 200 milyonî. Yani her civakê de em yani zulmê em dikişênin yani îşçi xebatkar yani gelekî e, heqeten heqê me gelekî dixwin. Sarê îro ez dibêjim e, ew me dernek e, rastî heqê me ew dike heqê me savunmuş dike yani. Heqê me savunmuş dike. Em gelek cara li heqê xwe em naderkevin. Ev jî tişteke rastî ev jî e, kêmayiya me ya. Hemû tev de bibin yek em heqê xwe bixwazin. Halbekî ku hemû tev de bisekinin ew bikin 10 roja neçin. Çawa ev îş verin wê çawa ew bibin ji me bitirsin wê ew bikin yanî wî çaxî mecbûr e ên ber lingê me yanî temam çi dixwazin daxwaziya we çi ye wî çaxî bidine me wê bi rastî bêne cem me. Yekîtî nîne yanî yekîtî li cem me nîne. Ku yekîtî hebane îro heqê me em ev qasî mesela me heqê xwe bistandiban. 25 Qasimê îro gerek ev zilm li ser jinê rabê heqsizî li ser jinê rabê şîdetê pir yanî bêhtir Va salê dirê bêhtir yanî zilm ser jinê dibî. Yanî çiqa diçe bêhtir yanî jin têne kuştin. Zînetê îro ez ê çawa bêjim dibêjin ya erkek vuruyor erkek vuruyor devlete koruyor. Rastîkeke tişteke wilo heye. Wê jin wê çê şikayet bike bêje mêrê min îro şidet min kiriye li zarê min kiriye diva xwe Heta êvarê qumarê dileyzê. Ê tê malê jî çi dibê mesela ez dibêjim jin diçe şikayetê dike wê bibin wê bêje git sen kendin halin ne halin varsa gor. Pişta jinê naderkevin. Dema ku mesela îro wî mêrê bibe bêxe bin çav de bêxe hepsê de cezayê wî çi heye gerek cezayê bidiyê de. Ema însanê ez ê çawa bêjim yanî hiç sucê wan nîne hepsa de ne îro. Yê ku sucê wa gelekî jî ji derve digerin elê qolûnê salliye salliye çi bêjin destê xwe de jêne. Gaziya me ez dixwazim ku vê zilmê vê şidetê ser jinê rakin bes jin werine kuştin heqê jinê bidine wana bes va evqasî heqsizî li jinê nekin yanî îro Jin ez ê bêjim dayika, xwîşka yanî tev xebat hemû ser milê jinê ye. Îro ku jin nîn bê ew mal ez ê bêjim çi yê me digotin stûn, stûna malê ye. Yanî temelê malê ye yanî jin hemû tişt e. Gerek qîmetê jinê hebe. Jin hemû tişt e yanî gerek jin îro çawa bêjim. Îro mala jin tê de nîn bin ew mal ne mal e yanî. Gerek qîmetê jinê hebê. 15 sene oldu. Her şey zorluğu vardı. Saat 4'te kalkıyoruz. Bazen 3'te kalkıyoruz. Bazen 2'de eve gidiyoruz. Bazen 12'de gidiyoruz. İşte zordur. Bahçe işi zordur. Ne yapak rezil. Eve gittiği zaman biz de yemek yapıyoruz işte evdir budur. Aynen çocuk var. Almıyoruz. Yevmiyemiz azdır. 1 milyar 200 bin. Elçiye gidiyor. 100. Evde ne yapsan getirirsin işte öyle. Yemek akşam ne yaparsan onu getirirsin. İsteriz tabii ki yevmiyemiz bağlansın. Yani rezilliktir bu da. Bahçe işi yani rezillik. Sen mecbur olmazsa gelmez. Xwe dem saet sisiya da radiwe, saet çara da eybetê em diçî sê îşê xwe. Heta em tê bexçe saet dibe şeş heft em îş başî dikin. Em ne Huzurkentê tê. Huzurkent. Em ê dê tê saet sisê çara nîv em diçî mala xwe. Em diçî mala xwe em şîva xwe çêdike, zarokê me ne, male, şûtine, Tine xwayne Xwedê dibê êva em xwe nayînê dîsa. Em tu tiştê xwe nayînê. A bebeka min niho nehmê ye male ne sayî yek salê jî. Bexçe ne bexçe tune em diçî çi çopê tarlaya. Ew ne geçme xwe pêwî dike. E lîmon porteqal ew ne. Jin zehmetê dê jin heye dixebite diçi malê dixebite. Jin firaxe cile xwayne veşî. Tune mole hemû tiştî jin dike. Zor hêviyê van e. Reş xwe eziyeta mêra ji xwe dere heye. Ne wisa ne. Ê mêr ji xwe malê ve rûdin û vedixwe kêfa xwe dêne. Xwe tu televizyonê dê jin ne kuştandine. Sawa çi ne sawa çi tiştê dinê. Jin eziyeta dikişine ber destê we hemû çi. Ne qebîl nake. Em xwe ne em qebîl nake. Jin tiya xwe eziyetê dikişîne bê min. Jin heta dimire rezîl e ne wisa ne. Ne xwedê zilam diçe em naçin. Zilam diçe em naçin. Aliyê grevê tu dêjine? Zilam diçe bê me jin naçe kes. Hefteyê ke grevê niga 100 milyon hatise. Ê 100 milyon çi tişt e? 100 milyon pê tu tiştî jî pê nayê. Tu diçi dikanê şeveqa tu piratê 500 600 milyonê te diçi. Ê wê dê dibînî 500 milyonê te. Ew 500 milyone tiya memê bebekê pê nayê. Tiya meme pê tê. Meme biye milyarê pere pakêtê meme. Pere heta ez prîmayê jî re bikirim. Ez piskevêta jî re dikirim. Meme jî tune. Yê meme sikak heq nade. Ez nikarim meme jî re bikirim. Ez meme bikirî yê tê malê ve bîne birçî. Piskevêta dikê erzan piskevêta piskevêta dikê rê dengê.